And gives health care decisions back to the states and back to the American Ti caran people. pêtivî nedikir artêşa me biçite Iraqê, ku çû jî pêtivî nedikir bête vekişandin. Ev axiftina navdara Donald Trump Serokê Emrîka bû di demê hilbijartinan de. Seroşnî têkezî lê kiriye. Axiftina Trump amajeyeke bi wê yekê wekû ew dibêjin careka din Emrîka şaşên derbazbûyî li Iraqê dubare neketin. Emrîka demekî li ser demê Obama artêş vekişand, çendîn milmilanên siyasî û çekdarî dîv xwe de anîn û zebûna hejmûna Îranê û pişt re jî dirustbûna rêxirawa DAIŞ li pey bû. Îdareya nû ya Emrîka ne veşart ku ew dixwazîtin vê carê jî artêşa xwe heya çendîn salê din li Iraqê bihêle û nevekiştin. James Mattis, Wezîrê Berevaniya Emrîka bi Encûmenê Pîrên welatê xwe ragihand, Pêtivî ew hêzên piştî DAIŞ li Iraqê bimînin, bo wê yekê bo berjewendiya Emrîkiya û Iraqiyan biparêzin û nehêlin dubare dijminê hevbeşê wan serê xwe bilind bike. Ew axiftina Wezîrê Berevanê Emrîka demekî de ye ku beriya niha Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê di hevdîtinekê de li gel malperê Middle East Eye ragihand, Di qonaxa dawiyê ya şerê DAIŞ de ne û ew dixwazin Emrîka hejmara hêzên taybetên xwe li Iraqê kêm bikin. Di hember de meşq û rahênane bi hêzên Iraqî biket. Di seredana vê dewiyê de bo Emrîka Heyder Ebadî behsa paşeroja hêzên Heşda Şe'bî kir û ragihand, divêt digel artêşa Iraqê de bihête têkelkirin. Piştî vekêşana serbazên Emrîka li Iraqê û bi sedama razîbûna hikûmeta Bexda bi vegerandina wê artêşê bo Iraqê, li gorî lihevhatina stratejî navbera her du welatan, Bexda neçar bû daxwazê ji Washington biket çend welatên din jî şêwermendên serbazî bişînte Iraqê ku harîkariya artêşa Iraqê bike di rûbirûbûnên wê de digel çekdarên DAIŞ'ê. Li 21 Huzerana sala 2014 Emrîka yekem wecba şêwermendên xwe yên serbazî şandine Iraqê ku bi axiftina John Kirby peyvderê wî demî yê Pêntagona Emrîka Karê serekî yê şêwermendan helsangandina şiyanên hêzên Iraqî bû di rûbirûbûna wan de dijî çekdarên DAIŞ'ê. Li destpêkê ew şêwermende li bajarê Bexda û bakurê Iraqê hatibûne binecihkirin. Di niha de jî Donald Trump dixwazîtene bûca serbaziya welatê xwe bi rêjeya 9% zêde biket û bigihînîte nêzîkî 675 milyar dolaran bo dawînkirina xercên wan hêzan ku li Iraqê dimînin û hejmara serbazên xwe li Iraqê bigihînîte 5000 serbazan û şêwermendên serbazî.